Di demekê de derbas bûn pê hesiyan ku ne meqbûl in. Tên refidkirin, tên redkirin. Çend mirov di nav me de bi vê hesiyan. Kesek min qebûl nake. Di mala xwe de ez nema ez nema ez merfûd im. Di karê xwe de pê dihesim ez merfûd im. Di nav milet de ez pê dihesim ez têm redkirin, ez têm refidkirin. Çend mirov di nav me de bi vî tiştî hesiyan. Ji mirovan tê refidkirin. Heta ji fersendan jî tê refidkirin. Pir caran ji nefsa xwe jî, nefsa ew bi xwe, xwe qebûl nake. Xwe refid dike, xwe înkar dike. Çend mirov di nav me de bi vî îhsasî derbas bûn. Çend cara derî, qapî di wecihê te de hatin girtin. Çiqas car te li qapîya xist te dît ew qapîya hanê got te digot belkî vekirîne an jî te digot belkî heme got li qapî xêyê bê vekirin. Te dît ew qapîya hanê girtîne û nayê vekirin. Û tu pê hesiya got çîrok temam bû, xelas bû. Tiştek nema, heyat nema. Di malê de em ez merfûd im, di karê xwe de ez merfûd im, di nav milet de ez merfûd im. Çi qapiyek hebe ez lê dixim ez dibînim qapî kilît e di wecihê min de. Xelas, dinya nema, heyat nema. Temam bû, întîha bû. Çiqas car ev tişt lê hinek dereçê. Lê careke din derfetê bide min ku ez pirsek din kûrtir ji te bikim. Tê çi bikê wexta ku tu bibînê ino ew tiştê ku tu îtîbar dikê, tu pê difikirê, tu dihesê ino ew refidkirina ji te re, bi rastî ew bi xwe hilbijartina Xwedê ye ji te re, îxtiyara Xwedê ye ji te re. Ino Xwedê ji te re wê wê dixwazê û bi navgêniya wê, bi riya wê Xwedê te îxtiyar dike, Xwedê te dikişînê ba xwe. Xwedê dixwazê tiştkî bi te dê, rêkê pêş te bike, qapiyekî pêş te bike. Ew ê ku tu dibînî, tu pê dihesî, tu îtîbar dikî ku refidkirina. Bi min re bi vê sûreta hanê bifikirin. Ew ê ku avayiyê dikin, kevirek girtin, lê nerîn, fehs kirin, ew kevirê hanê çekirin aliyekî û gotin ev kevirê hanê bi kêrî tişkî nayê. Ev kevirê hanê ne hêjayê tiştekî. Lê piştî demekê, piştî ku hatin da dest bi avayiyê bikin, dîtin ku ew kevirê hanê ê ku çekirin aliyekî û gotin bê qîmet e ew kevir bi xwe bû serkevirê rikin yanî hecer-i zawiye. Ew kevirê ê herî girîng, herî muhim ê ku avayî tev bi wê tê avakirin. Ew kevirê ê ku digotin bêqîmet e, ne hêjayê tiştekî. Ew kevirê ê ku refid kirin, nameşê, ne gerek me ye. Ew bi xwe bû ew kevirê ku avayî tev li ser wê hat avakirin. Ewan didît ku ew kevir bêqîmet e, çê nabe. Lê Xweda tiştekî didît. Didît ku ew kevirê hanê ew e ê ku gerek e bimîne, ew kevirê ê ku gerek avahî tev li ser wêna bê avakirin. Kevirê herî girîng, kevirê herî muhim ew derket. Ew ê ku refd kirin. Çawa ew kevirê hanê ê ku hat refdkirin bû kevir, yanî kitêba pîroz ser dibêjê dibê serkevirê riken, hecer-i zawiye. Çawa? Bi çi şeklî? Çi çêbû heta ku ev kevirê hanê ê ku hat refdkirin bû kevirê herî girîng? Nameya Xwedê, gotina Xwedê ji me re bi vî navî ye. Ji redkirinê, ji refdkirinê ber bi hilbijartinê ve, min el-refd ila el-ixtiyar. Ew kevirê ku hat refdkirin, ew kevir bi xwe hat ixtiyarkirin ku bibe serkevirê êrkin. Di Zebûra 118 de ayeta 22 an dibêje, Kevirê ku avakaran red kirin, bû ser kevirê rikin, El-hecer ellezî refedehu el-bennaûn sare hecer ez-zawiye. Xortik derketibû li karekî digeriya. Digeriya bişuxile. Li pir qapiya xist. Li her ciyê ê ku çûyê de û pirs kir da ku bişuxile hat refetkirin. Pê hesiya ku jiyan bêqîmet e. Jiyana wî qîmetê wê tune ye. Li her ciyekî ku çû nehat qebûlkirin. Kesekî wî qebûl nekir. Lê piştî demekê. Ew xortê hanê dît ku xebatekê, xidmetekê dike, xebateke pir piçûçik. Lê piştî demeke dirêj hinekî ew xortê hanê bi navgêniya wê xebata herî piçûçik dît ku daweta Xwedê ya rastî ji xwe re fêm kir, Ikteşefe da'wet Allahil heqîqîye lehu. Biriya wê xebata herî piçûçik. Nas kir Xwedê çi ji wî dixwaze. Daweta Xwedê ya rastî. Wexta ku em daweta Xwedê ji heyata xwe re fêm bikin, heyata me bi tevahî tê guhertin. Em dizanin em kî ne, Xwedê çi ji me dixwaze, armanca me, hedefa me çi ye, rêka ku em ê tê de bimeşin kîjan rê ye. Hemû tiştê ê ji me tê xwestin, em ê zanîbin bê çi ne. Bi vî rengê hanê ev xortê ha dît û fêm kir ku daweta Xwedê ya rastî ji bo wî pêşibû. Piştî demekê ev gotinê hanê got. Got, Ew qapiyên ku di wecihê min de hatin girtin, ew qapî wan min ber bi wî qapiyê ku Xwedê ji me re vekiribû bir. Çi kirin? Her carekê li qapiyekî dixê girtî ye. Her carekê li qapiyekî dixê girtî ye. Qapiyek dûv yekî, yek dûv yekî, yek dûv yekî heya gihişt wî qapiyê ku Xwedê jê re vekiribû. Gihişt wî qapiyê hanê. Dema ku derbas bû, jiyana wî bi tevahî ewa ku didît bêqîmet bû, jiyana wî hat guhertin û bû jiyaneke bi qîmet, pir bi qîmet. Dît ku jiyana wî ne jiyaneke bêqîmet e, jiyaneke gelekî hêja ye. Dît ku ne bêkar e, Xwedê pir kar ji wî dixwaze, karekî gelekî mezin ji wî dixwaze. Dît ku mirovekî Xwedê planek ji jiyana wî re çêkiriye, xitetek ji bo jiyana wî çêkiriye. Xweda dawetî wî kir ku di wê jiyanê, bi wê planê jiyana xwe derbas bike û ewî qebûl kir. Em dibînin Xwedê eksî fikrê mirovan kar dike. Mirov vê dinyayê, ew mirovê ê ku Xwedê ne di jiyana wa de ye, ne di dilê wa de ye. Xwedê eksî fikrê wa kar dike. Di pirtûka Eşeya de, beşa 55 ayeta 80 dibê fikrê min ne fikrê we ne. Efkarî leyset efkarakum. Xwedê dibêje, Fikr, ez ne wek we difikirim. Ez ne wek we kar dikim. Ez ne wek we li dinyayê li tişta dinirim. Fikrê min ne fikrê we ne. Tiştên nabînin Xweda dibînê. Tiştên fêm nakin Xweda fêm dike. Tiştê em nabînin di pêşerojê de, di musteqbel de Xweda dibînê wek ku anha çêdibe. Ji ber vê ya Xweda dibêje fikrê min ne fikrên we ne. Ayeta ku me ji Zebûra 118 xwend ew pêxembertiyeke, nubûweke, ser Mesîh. Pêxembertiye li ser Mesîh û Metta di Încîla xwe de nivîsand, di beşa 21 ê de ev pêxembertiya hanê ew ê nivîsand. Yanî ew tiştê ê ku mirov red dikin, refd dikin, ew tiştê ku mirov qebûl nakin dibe ku, mînel mumkin, Ew tiştê hanê bi xwe ew in ê ku Xwedê ixtiyar dike, ê ku Xwedê dixwaze. Ew tiştê ê ku Xwedê wa ixtiyar dike da ku daxwaziya xwe diliya wan re çêbike. Mumkin e tiştik bê, mumkin e mirovik bê û mumkin e ew mirovê hanê tu bi xwe bê. Ew kevirê ku avakaran red kirin bi xwe bû serkevirê serkevirê re kirin. Xaç nameyeke gelekî hêja ye ji bo me. Li ser xaçê çi çêbû? Li ser xaçê Îsa Mesîh hat xaçkirin û li ser xaçê mirov Mesîh red dikirin, refd dikirin. Pirika jê re got, Ger tu kurê Xwedê yî, ji ser xaçê ve dakeve xwar, da em bibînin û te bawer bikin. Pirika wî refd kir, berî xaçê û heta li ser xaçê jî. Di nameyê Korintos ya yekemîn de û beşa yekê ayeta 18 dibêje, Gotina xaçê li ba wan e ku helak bûne, li ba wan cehalet e, bêaqilî ye. Lê li ba me em yê ku me rizgarî standiye. Li ba me gotina xaçê hêza Xwedê ye. Yanî xaç ji bo mirovê dinyayê yê ku Mesîh nas nakin, dibînin ino xaç le'net e. Dibînin xaç tiştekî ne qenc e, ne ne baş e, le'net e. Însanê ê ku li ser xaçê tê daleqandin ew însanê hanê le'net li ser wî hatiye. Mirovê dinyayê wilo dibînin. Lê em, yê ku me rizgarî bi, nilna l-xelas, em dizanin xaç hêza Xwedê bû. Çima hêza Xwedê? Ji ber ku li ser xaçê, wek ku nivîskarek dibêje, dibê li ser xaçê hezkirina Xwedê û dadmendiya Xwedê gihişt hev. Fewqes ew ala selîb ilteqet mehebbet Allah mea edl Allah. Li ser xaçê. Dibêje, Çimkî Xwedê ev qas pir ji mirovan hez kir, ji dinyayê hez kir. Çi kir? Lawê xwe yê tenê an jî yê tekana, el-wehîd, da da ku yê baweriya xwe bi wî bînê helak nebe. Li ser xaçê Xweda ji me re got, Ez hew qeysî ji we hez dikim. Li ser xaçê ji me re got, Ez hatim da ku ji bo we ez xwe can fida bikim. Li ser xaçê ji te re got, Hew qeysî tu ezîz î li ber dilê min. Li ser xaçê ji te re got, Ez karim hew qeysî ji te re bikim. Ez xwe ji bo te can fida dikim, ji ber ku ez ji te hez dikim. Hezkirina min ji te re hişt ku ez werim bibim beden û ez êşekê bikişînim û bêm xaçkirin û ez ê bimirim û ji nav miriya rabim. Hezkirina wî li ser xaçê ev tiştê hanê tev hatin xuyakirin. Ji ber vê ya xaç ji bo me yê ku me rizgarî biriye, hêza Xwedê ye. Li ser wê xaçê me hêza Xwedê dît. Dizanê ino însan nikarê qelenê gunehê xwe bidê. Dizanê ino însan nikarê qelenê gunehê xwe bidê ji ber vê ya ew hat, bû guneh û wî qelenê gunehê da. Têva pîroz dibêjê, Qelenê gunehê mirin e, lê diyariya Xwedê bi Mesîh Îsa jiyana herheyî ye. Ucretul xetîye mewt, emma hibetullah fil Mesîh Yesû ye heyat ebedî ye. Jiyana herheyî di Mesîh Îsa de gihişte me. Di demekê ji deman de di jiyana min de ez pê hesiyam ku ez têm refetkirin ji mirovan, ji di mewaqifna de pê dihesiyam ez têm refetkirin. Qapî li ber min tên girtin. Qapî ne hene ez dixwazim vekim venabin. Ez pê hesiyam ku Ez nayêm qebûlkirin wek ku gerek bê. Ez pê hesiyam wek ew kesê hanê ê ku me got li kar digeriya. Ez pê hesiyam ku jiyan bêqîmet e. Tiştek jiyan vala ye. Pir hestê ê nexweş dihatin min. Çima? Ji ber ku ez pê dihesiyam ez têm refidkirin û di demekê de ez pê hesiyam ku ez ne ew kesê ê munasib im ji bo gelek mirovan. Ji ber vê ya ev hestê hanê gelekî gelekî însan dêşînin. Wexta ku însan pê dihesê tu ne meqbûl î, tu merfûd î, tu ne ew însanê munasib î ji bo vî karî an ji bo van mirova gelekî mirov pê êşê. Ev tiştê hanê ê ku bi me re çêbû. Lê piştî wê me kişaf kir. Min Xwedê min re xidmet kir. Ew tiştê ku min re bi min re çêdibûn, ne heno Xwedê min refid dikir, lê Xwedê ji nû re min tewcîh dikir. Ez di rêkê de dimeşiyam, Xwedê ji nû re min tewcîh kir ku ev riya tu tê de dimeşî te nagihînê ba min, wer di vê riyê re bimeşe. Ji ber vêya gelek qapî hatin girtin heya ku min berê xwe da qapiyê Xweda ji bo min vekiriye. Wexta ku min berê xwe da wî qapiyê ku Xweda ji min re vekiriye, mesele ne ne hêsanî bû, gelekî çetin bû. Pir çetin bû ew ew wextê hatê. Muanat pir tê de heye. Êşek pir tê de heye. Ji ber ku wexta tu dirêkê de dimeşê yanî heyata te bi bi rengekî dimeşê, Heyata te bi aliyekî de dimeşê, bi tûnekê dimeşê, heta ku tu berê xwe didê riya ku Xwedê dayê te, yanî tu heyata xwe bi temamî diguherînî. Heyata te bi temamî tê guhertin. Dibe ku heta gelek ji wan mirovê ê ku te di jiyana te de bûn, ew mirovê hanê jî, ew jî ji heyata te derdikevin, nema dimînin. Ji ber vê ya gelekî zehmet e. Lê min dîtin û Xweda min refet nake. Xweda ji nû re min tewcîh dike. Û piştî wê min fêm kir ew kesê ê ku ez pê dihesiyam xesareteke ji min re ew kesê herê ji heyata min derketin an jî ew tiştê ku ji heyata min çûn ew tişt ê ku ez xesirîm di heyata xwe de heta ew jî min dît ji bo min qezencek bû. Min dît ku ew tiştê hanê ê ku ez xesirîm di heyata xwe de, ew destpêkeke nû da min. Hişt ku destpêkek nû di jiyana min de, di heyata min de çêbibe. Ew destpêka meşa min li ser rêke nû bû. Ev tiştê hanê wê bi te re jî çêbibe wexta ku tu fêm bikê û tu însanekî merfûd î lê ne ji Xwedê. Xwedê dixwaze te ji nû ve tewcîh bike. Refda ji mirova ku ji te re tê, ew refda hanê ne mana wê inu Xwedê çîroka wî bi te re xelas bû, karê Xwedê bi te re xelas bû. Ne mana wê ne ev e. Lê wexta ku refd çêdibe ji mirovan, dibe ku ew refda hanê mana wê inu Xwedê dixwaze ji nû ve bi te bi te re dest pê bike. Xwedê dixwaze destpêkek nû bi te re dest pê bike. Û îro di vê gotina hanê dibîsî Xwedê dixwaze ji te re bêjî çiqas refd bi te re çêbû di heyata te de, ez dixwazim bi te re dest pê bikim. Heke tu bixwazî, heke tu qebûl bikî. Bi te re ez dixwazim ji nû ve dest pê bikim. Di namaya Butros de ya yekemîn beşa didiya dibêje Mesîh ji mirovan hatibû refidkirin lê ji Xwedê ve hatibû hilbijartin, Kana muxtar min Allah, muxtar min, merfûd min en-nas lakin muxtar min Allah. Ne her tiştê ê ku dinya refid dike, bê qîmet e. Ne her tişt. Tiştin hene rast e. Dinya refd dike erê bê qîmet in. Lê ne her tiştê ku dinya refd dike ew tiştê hene bê qîmet in. Bir cara tiştê ku dinya refd dike ew mirovê ku ji dinyayê tê refdkirin ew bi xwe dibin ew mirovê ku Xwedê wa xtiyar kiriye. Ew tiştê ku Xwedê bi navgîniya wa ew mirovê ku Xwedê bi navgîniya wa dixwaze destpêkeke nû dest pê bike. Çîrokek nû têkê jiyana wa de. Jiyaneke nû bidê wana. Tu jî dibe ku îro tu hat dêrê û ev hestê halba te hena. Tu pê dihesê tu merfûd î. Tu mumkin e di mala te de tu pê dihesê tu ne meqbûl î. Di karê te de tu pê dihesê tu ne meqbûl î. Di nav xelkê derdora te de tu pê dihesê ku tu ne meqbûl î. Dibe ku tu bi va hestê hanê îro hatibî lê Xweda ji te re dibêje, Min bi te re, ez dixwazim bi te re ji nû ve dest pê bikim. Ev tiştê han, Xweda dixwaze ji te re bêje, tiştê ku tu dibînî dawiya, nihayeta, Xweda dibêje te, ez dibînim destpêk e. Wexta tu dibînî heyata te bê qîmet e, Xweda ji te re dibêje ez ê qîmet bidimê. Wexta tu dibînî heyata te qediya, tiştê nema, nihayeta, Xweda dibêje te anha. Dest pê bikin. Anha wextê ke em ji nû re dest pê bikin. Anha wextê ji nû re em dest pê bikin lê ez û te ne tu mirovan bi min re dest pê bike. Ji dev mirovan berda. Ez û te lê bi hev re dest pê bikin û îda jiyana te bi temamî yê bê guhertin. Mesîh hat refidkirin û Mesîhê ku hat refidkirin ji mirovan ew bi xwe bû. Xelaskarê dinyayê. Ji mirovan hat refedkirin lê Xwedê ji Xwedê ve hatibû hilbijartin û ew bi xwe bû xelaskarê dinyayê tevî. Kevirê ku avakaran red kir bi xwe bû serkevirê rikin. Dibe ku tu dibînê tu însanekî merfûd î lê Xwedê dibînê tu ew kesê Xwedê dixwaze ji nû vira jiyaneke nû pê re dest pê bike. Xwedê dixwaze bi te re çîrokek nû dest pê bike. Xwedê dixwaze plana xwe di jiyana te de pêk bîne. Wexta ku tu xwe radestî wî bikî, indema texda lehu. Xwedê dixwaze xiteta xwe, plana xwe di heyata te de dest pê bike. Dibêje te çîrok neqediyaye, çîrok aniha dest pê kiriye. Wexta tu pê hesiya tu merfûd î û te fêm kir tu ne ji min merfûd î, ez te dixwazim, ez ban te dikim, ez li te digerim, destê min ji te re vekiriye, tu bes tu bixwazî, tu ban min bikî ez hema, tu kengî bixwazî dikarî werê ba min. Wexta tu va fêm bikî, Xweda dibêje te çîrok aniha dest pê dike. Çîrok di vê deqê de, wexta tu werê ba Mesîh, tu werê ba wî, ji wî wextê hanê de çîrok ji nûv re dest pê dike. Xwedê te îxtiyar dike da ku çîrokeke xweş, pîroz, geş têkê jiyana te de. Û Xweda dixwaze ku bi navgîniya te karekî gelekî hêja, karekî gelekî mezin. Xebat, xebateke gelekî pîroz deriya te re bike. Heke tu bixwazî û tu werê ba wî. Heke tu bixwazî û tu werê ba wî tu dilê xwe jê re vekî. Tu dibê ya Xwedan were têkeve dilê min de. Were jiyana min biguhere. Ez dilê xwe didime te. Ez gunehên xwe didime te. Mesîh dixwazê gunehê te bistînê û bereketa xwe, pîrozbahiya xwe bidê te. Di şûna wa de xêr û xweşî û pîrozbahiyê bidê te. Kengî wexta tu werê ba wî, tu dilê xwe jê re vekî û tu wî elan bikî, ya Xwedan te xilaskarê jiyana min î. Em li pê bisekinin xwişk û birayê min. Em li wê bikin. Em ji Xweda re bêjin ya Xwedan em te dixwazin. Bi te re em dixwazin ji nû ve dest pê bikin. Ji mirovan çavê xwe min re damirîne. Bêje Xwedan ya ya Xwedan ji mirovan ve ez têm refidkirin. Lê saet xweş ya Xwedan ku ne ji te. Li ba te ez meqbûl im. Di çavê te de ez pir ezîz im. Tu pir ji min hez dikî. Tu min dixwazî. Tu min re fed nakî. Ez bawer dikim hey Xwedan tu ban min dikî, tu dawetî min dikî. Ez werim ba te bi barê xwe yê giran, bi êşekên xwe, bi gunehên xwe. Ez werim wan çekim ber xaça te hey Xwedan Îsa Mesîh. Vaye ez î têm. Ez î têm ya Xwedan vî barê xwe çe dikim ber lingê te û ez dixwazim bi hesiya te ji xwe re bistînim. Tu Xweda kî hêja yî. Saet xweş ya Xwedan got te tu jiyanek nû didê min. Destpêkeke nû tu didê min. Ji redkirinê tu min dibe ber bi hilbijartina xwe ve hey Xuda. Tu min extiyar dikî ji bo çîrokeke hêja, ji bo xebateke pîroz. Û ez xwe radestî te dikim hey Xuda. Were têkeve dilê min de. Bi rihê xwe yê pîroz jiyana min tije bike, dilê min tije bike. Ez dixwazim ji bo te ez bijîm, karê te di jiyana xwe de ez bijî bînim. Gelek saet xweş hey Xweda. Em zarokê xwe jî dikine nav destê te de. Em li me dikin hey Xwedayê me ku heger zarokê me ev hestê redkirinê di dilê wa de û di jiyana wa de heye, em li me dikin hey Xweda tê bi rihê xwe yê pîroz bihêlê ku fêm bikin çiqasî ew ezîz in di çavê te de, çiqasî hêja ne, tu çiqasî ji wa hez dikî. Em û zarokê xwe jî di nav destê te de ne. Dîwarekî ji agirê xwe yê pîroz hewîrdora me çêbike, hewîrdora fikrê me çêbike, me biparêze ji her fikrekî xerab. Me biparêze ya Xwedan ji hestên refidkirinê, refidkirina dinyayê, refidkirina mirovan. Me ji wan biparêze hey Xwedayê me. Û bihêle ku her tim ber çavê me bê, di fikrê me de bê hezkirina te ji me re. Tiştê ku tu ji bo me kir û hîn tu dikî. Saet xweş ya Xwedan. Henu wek te tune ne. Henu tu Xwedakî gelekî pîroz î. Saet xweş li henu tu dengê me dibîsî û tu daxwaziyên me bicî tînî hey Xwedayê me. Nehmeta Xwedan Îsa Mesîh û hezkirina Bavê me ya ezman e û beşdariya Rihê Pîroz bi me hemiya re bî û di jiyana me teva de bidomînî. Û gelê Xwedan dibêjin Amîn.